بله دم باش تماشاوان شار پریز نها اصل اکش من کهن دنگدان مل سنوری پارێزگاه هاتوهۆک دناو سنتر پارێزگاه هاتوهۆک دنگدان با ئاوایەکێ باش بڕێبەچوو ئارام بوو بەلێ ڕێژا بەشداریکردن ji دەنگدان gelek kêm bû ev binkeha ku binkeha şalîne li parêzgeha Hatuhokê ku ez ê têda me rêja dengdan têda 46 sedê bûye û binkeha Duhok jî rêja dengdan 41 sedê bûye. Binkehên dî nahê te zanîn heta noka rêja dengdan jî bi giştî li Duhok nahê te zanîn ka çend e ne komîsyon ne çi layenên dî wê yekê diyar nekiriye ke ew rêja dengdan li parêzgeha Duhok bi giştî çend e. بس ev binke ku ez alê wekî diyar e ku gorankarî di dengdan durust bûye û di nav xelkê de jî ku behsa wê yekê dikin tinê desthilatdar neşiyaye ku di hemî binkehan de ê kemîtin. Ev binkeha ez alê Cemal Koçer êkişvan kandîda ye kandîdê girtûye ku şiyaye nêzîkî heta noka ku aşkira bûye 753 deng destxoveyînayê ku di pila êkê da ye di heman dem da evîn Selîm Kuşiya 272 deng bi dest bînîtin ew jî di pila duê da ye û fehmî şiyaya 193 deng bi dest bînîtin ew di pila sêyê da ye layenên dî jî û kandîdên dî jî wekî bêjin dengê kêm înayne taybet ew kota deng dengê mesihê dengê wan gelek kêm bûye û Duhok bi giştî rêja dengdan gelek kêm bû li snorê parêzgeha Duhokê wekî diyar bû ku Duhok sada 95 karta dengdanê bayometrî pêk hatibû ku êkem bû ser astê Iraq ev jî berûbajî zivirî ku Duhok rêja dengdan êk çar kem bû di ev sala de ku rêja dengdan li Duhokê 778,140 kes mafê dengdan hebû belê rêjeka êzgar kemtir ji vê rêjeyê beşdarî dengdan kiriye panoka çi layen çi dezgehên ragihandkar yan jî rojnamavan nizanin ka rêja dengdan Duhok bi giştî çend e belê ev bûye wê yekê axirtinekê zêde di nav xelkê Duhok da durust bûye ku dibêjin li tinê desthilatdar neşiyaye di hemî bingehan da êkem bîtin boya hîzbên dî yanî layenên dîyên ciyawaz şiyaye dengekê zêde jî ji hîzbên desthelata vê deverê da dengê xwe bi dest bînîtin bo zanyarî zêdetir ji ser dengên berayî em dihê neve înşallah bo careka dî em dê zivirî neve de xwe